Belê temaşevanên hêja mê reşnivîsa Destûra Kurdistana Sûriyê li gel her du mêvanê min Siyamend Haco endamê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKSê ji Almanya bi rêya Skypê li gel min e. Her wiha Lezgîn Hedal mafnas ku ew jî li stûdyoya RK amade ye. Di destpêkê de ez ê biçim cem mamoste Siyamend. Mamoste dema te baş be. Çima we niha ev reşnivîsa Destûra Kurdistana Sûriyê belav kir hûn weko ENKSê? Weke we got di pêşgotina xwe de, rapora xwe de ev nayekê reşnivîs e. Hê guftûgo ser tê kirin, hê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî biryara talî ser nestandiye. Weke we got jî di werşa çêbûne, yek jê li Cinêv serokê Partiyên Encûmanê hejmareke mezin ji wanakê hazir bû, Serokê Encûmanê hazir bû û Komîta Têkiliyê Derve bêje hejmara bêhtirê û hevalê Komîta Têkiliyê Derve di wê civînê de hazir bûn û cara pêşî ser vê destûra ha me guftûgo kir, piştre Komîta me yasayî li Hewlêrê civînek çêbû li gel wanakê jî hate guftûgo kirin, hat vê Ev nake vê ce di kongreyê encûmanê de, civîna fereh ya encûmanê de bibê biryar. Neşawê nake ew bi xwe weke min got hê tê guftûgokirin, hinekî zû hatiye neşirkirin bi haweriya me de hê hinek kar di destûrê de dibê, destûr ne ya talî ye. Kêmasîne wê nake hene em dizanin û ew bi xwe gereke vî wextê ha nake nehatibane neşirkirin pişî di Civîna fereh de ya encûmanê de derbas bûbane hingî nû dibû meşrûeyê encûmanê bi rastî me îlan kiribane civîneke rojnamevanî wê çêbûbane hinekî zû hatiye neşirkirin bes dîsa jî ez bawer dikim ne xirab e kêmayî em dikarin bi miletê xwe re guftûgo bikin kêmasîn hebin em meyzênin reaksiyon çawa ye û li gora wê Nakê jî belkî em karibin heke kêmasîn hebin em wan nakê rakin xalina li destûra xwe zêde bikin yanî xalina em jê vabêjin. Baş e mamoste te got ev destûr wê guftugo li ser bê kirin reşnivîsa vê destûrê. Baş e niha hûn ê guftugoyê li ser vê reşnivîsê bi kere bikin? Wek em got, niha di destê komîta me yasayî de ye, civînek li Hewlêrê çêbû. Ew nuqtê esasî yê siyasî me em ser lev hatine, bes divê encûmen gişt bikevê dengdanê de, civîna fereh de wê kevê dengdanê de, divê ji bo civîna fereh werê hazir kirin, divê di ziman de Hê kar divê em zanin şaşîtîn tê de hene wek em got gereke nehatibane neşirkirin niha bas niha distê komîta me yasayî de ye û komîta me yasayî wê ji bo kongreyê encûmanê hazir bike û pêşkêşî kongir gereke were kirin û dûr de wê dengdan ser wê nakê ê. Ev yek ya di dûa piştî wê nakê gereke ev destûra henakê heke aramî li herêma me çêbû û bi rastî Sûrî bû herêmeke federal, divê berî hingê em ser kar bikin, divê em vê destûra henakê, vî meşrûeyê encûmanê bi rêkberiya erebî wa pê razî bikin û wekî dî hikûmeta pêşerojê li Sûrî were ser hikim, divê em em karibin wa razî bikin ku Sûrî bibe Sûrîke federal û gava dî ya siya ew e. Li herêma me ku aramî lê hebe em hilbijartinê çêkin û vê destûrê bihêlin miletê me biryarê bistênê dixwazin vê destûra henakê yanî na ji ber heta niha wê meşrûekî encûmanê bê û piştî miletê me kete dengdanê Kurdistana Sûrî miletê Kurdistana Sûrî gotin ev em dixwazin vê destûra henakê hingî dibê nû destûra Kurdistana Sûrî bes heta hingî meşrûekî encûmanê û heta îro reşbelikeke reşnivîsa Destûrê ye ev nakê wê nû biryar di civîna fereh de ya encûmanê ê standin ma wê bê meşrûê encûmanê ya înan ha komîtê me tê de kar dikin. Baş e mamoste Siyamend ez dixwazim tu li gel min bimîne ez ê bêm Stûdyo RK li gel mamoste Lezgîn. Mamoste tu wekû mafnas nirxandina te ji xalên vê reşnivîsa destûrê çi ye? Rastî gor nêrîna me ya ewilê te dî ne zû danê ev reşnivîse hatiye ragihandin. Xal 115 xal tê de hene lê ew xale yanî ez dibêjim ne gor yanî ez gor modelê dimeyzîne ez dibêjim ne mafnasa daniye. Ne qanûniya daniye. Me ewila rastî niha mamoste Siyamend Welê got, min digot min digot belkî siyasiya daniye rastî. Tabi ev nêrîna min e. Ji ber xatirê Islûbek rekîk hatiye danîn, siyageta wê siyagetek ne gelekî baş e, ji binî jî nehatiye, ji bo heta welew reşnivîs bi reşnivîs ne ewilê tê ragihandin, ragihandin tê reşnivîsekî baş dane bi siyagetek baş, bi islûbekî baş tê binivîse, tê nûga ragihanên. Ti ne ino tiştekî ti dano piştî wê yekê ti nûga bêje reşnivîs e, muberir ti bêje wela reşnivîs e, ev tişte rastî cihê nerazîbûnê ye yanî. Wek tiştî tir jî tê de hene, mustelehatne qanûnî tê de hene, yanî mustelehatne tê de hene, mustelehatne ed hizim dijî miletê me yê Kurd e ye. Wextê em tarîfa îqlîm. Mîna mîna çi mamoste Lezgîn? Wek behsa Kurda dikî bêje el el menatiq wek dibêje el îqlîm huwe yeşmul el menatiq ellezî yeqtun fîha el exlebîye el kurdî. Yeqtun fîha el exlebîye kelîma yeqtun Yanî ne gor nêrîna qanûniyê me yanî çend qanûnî me munaqeşe kirin ji duh pêvanê em dibînin ew ne gor wê nêrîniye yanî ne Yani divê çi ba ev ev madde han divê bi çi yanî çawa bihata danîn nivîsandin ev madde? Yeqtun wextê tu dibêjî yeqtun wextê tu dibêjî yeqtun mana wê mumkin e duh bi pêr bi piş beya du roja bi sê roja bi ser rûyê erdê heyî yanî bes miletê kurd şebekî mezin e Lê şebek bes tarîxê madak xwe hebû dîrok e. mamoste dibêje ku miletê dibêjin ku Herêma Kurdistana Sûriyê ji miletê kurd yê resim pêk tê. Teba bes. Madak heye wisa dibêje di vê dest di vê reşnivîsê de. Rast e bes ev min dibêjin gerek wextê reşnivîs û reşnivîs bi slûbekî baş bê nivîsandin. Yanî niha ev reşnivîsa hati xuyakirin yanî gor min ji mamoste Siyamed Fêkirê Ev nêrîna sê komîtan e. Yanî komîtê li Ewropa hatiye danîn, komîtê li Hewlêrê hatiye danîn, komîta qanûnî ya ENKS'ê hatiye lê meyzandiye. Yanî gelek reşnivîsek gelekî baş derketiye. Dîtir jî yanî gelek tedaxul nebêna sulta tenfîzî û sulta teşrîî de hatiye kirin. Fera de em ê bêjin lijnet îxtiyar el qudat. Lijnet îxtiyar el qudat daniye ino meclisî îqlîm ew ê 5 şexsa îxtiyar kê bikeve di lijna îxtiyar el qudat danê. Heta qudata ixtiyar bikê yanî. Yanî mecl yanî ew pênce te ew insana tebîeta wan nehatiye hedandin. Ka yê qadî bin gole ne qadî. Ne meqûl e ti yekê bînê dane û gerek wextê danê danê wifqen lil qanûn eno ê biha bê eynandine. Em ê bêjin belkî sibê qanûn sulta qedaiyê derkeve ew qanûn sulta qedaiyê ew ê qudata bê eynandin. Bes lijnet ixtiyar qudat wextê bêje xemsê meclisil îqlîm hin mumkin e însanê siyasî bin. Ew însanê siyasî ne maqûl e bê qudata ixtiyar bikin. Ev yanî cuzeyat in besît in ji rexnê ji vê reşnivîsê re. Baş e mamoste em ê biçin cem mamoste Siyamend. Mamoste Siyamend eger te mamoste Lezgîn guhdarî kiribe rexneyên wî jî te bihîstin baş e tu çi li ser van rexneyan dibêje bi taybetî ku hin rexneyên din jî li ser vê reşnivîsê hene. Qisûrê nemêsê tiştê kak Lezgîn got min hemû his nekir ji ber xet gelkî xirab bû bes ew tiştê min fêm kirî zê mihawele kim bersivê bidim. Yek jê mafnasa hazir kiriye ev destûra henakê yanî kesek mîsal Profeso Eva Maria Basler yek li Swêsra baştirîn di Ewropa de tê naskirin weke yasînas li Zankoa Fribourg kar dike Şîretvanê hikûmeta Swêsrî ye, şîretvanê dezgeha qanûnî ya bilind ya Swêsra ye. Ev nakê, ev ji neha nakê berî sê heyva hikûmeta Amerîkî şiyand bû Iraqê ji bo meyzênê struktura federalî li Iraqê bi rastî baş e, kar dike, çi kêmasî ye nehate Hewlêrê. Yanî yeke li Ewropa û li Amerîka yek ji ya herî baştirîn kesê qanûnî ye, destûra hazir dike û şîretvanê hikûmetê mezin e weke ya Swêsrî, Amerîkî ya wanekê dişiyênê weke welatê Iraqê ji bo alîkar bê strukturê destûrê hazir bike û alîkar bê ji bo destûr bi rastî cî cî bêne. Yanî yê keseke herî baş di vê destûrê de kar kiriye. Wekî dî siyasetmendar divê Hazir bin destûrê de ji ber pirsê siyasî divê siyasetmendar biryarê pirsên. Weke mînak serokê herêmê hebê bi çi rengî were hilbijartin? Serokwezîr pêwist e heke hebê çawa werî hilbijartin, desthilatê wî nake çi bin, desthilatê parlemen çi bin, yê serokwezîr çi bin, yê serokê herêmê çi bin, ev hemû pirsine siyasî ne û 80% pirsê destûrê pirsine siyasî ne bi rastî. Loma gerekî giring e kesê siyasetmendar hazir bin û destûreke dî wilo hazir bikin. Ya dî komîta me yasayî levrûniştin, komîte gişt û Nîqaş kirin nîqaşê yasayî vê destûra hanakê de. Bes min got 100% rast e tiştê kak Lazgîn got belkî şaşîtîn tê de hebin 100% hene ji ber bi rastî serçûna talî çênebûye û min pêşî de jî got hate neşirkirin yanî hê Serkar dibê komîta me yasayî wê careke dî sere biçê, gelek belkî gotinin hebin, cihê xwe negirtibin, şaş hatine karanîn, divê em zanibin jî hatiye tercemekirin jî ji ber ev kesê Ewropî yê li gel me kar dikirin weke Profesor Zögen yekî Alman e li Camia Kent kar dike, Profesorekî Brîtanî tê de kar kir û yekî Yûnanî dektora wî nake ew jî Brîtanya dersa didê û wextekî dirêj li Amerîka ders dan. Va her çar kese alîkar bûn me re ji bo vê destûreha nakê em hazir bikin kes ne gelekî bispor in, nav û deng in ev kesê ha nakê mîsal. Profesor Burgess ev yekî Brîtanî ye, tê naskirin kesê herî baş Ewropa de yê ser federalîzm kar kirine. Gelek pirtûkê wî nake ser federalîzm hatine nivîsandin. Komîta Federalîzm ya Ewropî wextekî dirêj serokê wê nake bû. Va kesê ha nake me re kar kiriye û ev wextekî dirêj em tê de kar dikin. Belkî weke dîsa ez dubare dikim di ziman de şaşîtîn hebin bes ev nake Yanî têne ser rastkirin û ez dixwazim bêhtir ser naveroka wê nake ez biaxivim rastî. Mamoste Siyamend, hûn wekû ENKSê hûn di nava Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî de ne, di nava Îtîlafê de ne. Pêş we ev reşnivîsa vê destûrê daniye, we tu danûstandin bi Îtîlafê re kiriye? Divê pêşî em weke encûmen ji xwe re projeya xwe deynin, destûra xwe hazir bikin, ev em tê de kar dikin, ev reşnivîse he em hêvî dikin ji niha û çend heyvedî xilas bibê, guftûgoyê ser vê nake û bikevê dengdanê. Ev yek. Gava dûa ew e em bi bi rêkberiya erebî re bikevine danûstandinê de û em wanakê razî bikin ji daxwazê xwe yî siyasî û ev nakê dibê bingehek ev destûrehê bê bingehek ji bo daxwazê me yî siyasî hemberî rêkberiyê. Ji bo îsal me çar werşe hazir kirine, du werşe ji wanakê wê bi rêkberiya erebî re bê, ji bo em vê destûra xwe bi wanakê re guftûgo bikin û hêvî ew e em karibin wanakê razî bikin, ji ber bi rastî em nikarin vê destûra îro me pêşkêş kiriye. Yanî ya hatiye pêşkêşkirin ji ber ne me pêşkêş kiriye bi rastî. Ev destûra li pêşiya me îro ku em nikaribin rêkberiyê yanî ew kesê sibe werin Sûrî ser hikim em wanakê nikaribin. Pêk bênin ji ber beşek jê we di rapora xwe digo mesela federalî ev destûra henakê ser esasekî ku Sûriya wê welatekî federal bê, Sûriya ne federal bê em nikarin vê destûra xwe bi cî bên, loma divê em çi rêkberiya herîbî bê çi sibe ew kesê werine ser hikim em wanakê razî bikin ku Sûrî welatekî federal bê. Baş e mamoste Siyamend yanî wê kengî miletê Kurdistana Sûriyê dengdanê li ser vê destûrê bike. Yan jî win li wan venagerin wekû gelek aliyên din û lê destûra xwe ferz bikin. Wekû mînak PYD. Mamoste hûn PYD herdem tometbar dikin ku destûrê datînin li ser milet ferz dikin bê ku li miletê Rojavayê Kurdistanê vegerin. Hûn wekû ENKS hûn ê kengî vê destûrê bidin dengdanê di nava miletê Rojavayê Kurdistanê de yan jî hûn li milet venagerin? Na weke me got, di destûrê de jî hatiye nivîsandin, biryar talî ya milet e û ne ya encûmena nîştîmanî ye. Û min di destpêka gotina xwe de got, heke aramî li herêma me çêbû û bi rastî Sûrî bû Sûriyeke federal, ev destûra hanakê yanî meşrûê encûmanê em ê pêşkêşî miletê xwe kin û wê dengdan ser çêbê. Talî biryar ya wan nake û ev destûrê xaleke. Destûrê ez bawer dikim belkî xala Talîbê jî tê de hatiye nivîsandin, milet biryarê distênê ser wê nake. Bêhtir kesê Kurdistana Sûrî bêjin em dixwazin ev nake bibê destûra me wê bê destûra we nake. Belkî hêz me dî hebin ew jî destûr nexwe pêşkêş bikin. Yanî maqûl e du sê destûr bikevine dengdanê de û miletê me biryarê bistênê kîjan destûrê dixwaze. Yanî Heta hingî ku tevgera siyasî ya kurdî ser destûrekê lev bike wê nake bixê dengdanê de û heke bêhtir piraniya kurdê Sûrî gotin em dixwazin vê destûrê hingî dibê destûra Kurdistana Sûrî bes heta hingî ev meşrûekî Encûmena Nîştîmanî ya Kurdî bê. Belê, gelekî spas. Siyamend Haco, endamê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKS'ê ji Almanya Tulgel min bû. Belê temaşevanên hêja, ez ê bi mêvanê xwe Lezgîn Hedal berdewam bikim. Mamoste Lezgîn, tişta herî baş di vê reşnivîsê de ji bo miletê Kurd çi ye? Rastî tiştekî noqatne baş hene bes tiştne hene em li edî yê baş em dibêjin baş e baş bes yê dîtir Ya herî baş çi ye? Yê herî baş teban em wek teqrîben rengekî federalî dayê vê misweda destûr rengekî federalî hatiye ji îqlîmê Kurdistanê Sûriye re. Di meclis îqlîm heye, mecalisel belediyat hene. Ew meclisê îqlîm teqrîben berleman û reîs û ew berleman e jî û reîs e jî yanî reîs jî dimnê wê derê ye niwabê reîstî ya hene cemî'ê nebêna sulta tenfîzî û sulta teşrî'î danê. Mecalisê belediyat hene, sulta qedaî hê, welew kêmaniyê wê hene, yanî gelek kêmaniyê sulta qedaîyê hene. Hikûmet heye, rastî bi rengek yanî rengekî musexer ji ji tişta em dixwaze. Bes siyaxetik ne baş tê de heye, gelek mustelehat tê de hene vê bê xeyrandin û gelekî ser bê sekinandin. Ji ber ez dibêjim, Gel zû hat ragihandin, gerek dîsa komîtê yê paspor yê mafnas ser ji mafnasa endamê wê ser bisekiniyan rengek baş bidayanê, nîgo ev reşnivîsa ha neşir bikiyan di îlamê dan. Belê gelekî spas Mafnas Lezgîn Hedal li ser amadebûna te îro li Stûdya Arkê zor spas.